Roj baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM em xeleka xwe ya gulava sibehê berdewam bikin beşê xwe yê hevpeyvînî dest pê bikin. Di bin dirûşmeya pirtûk rehjenê jiyanê ye dê di 29ê meha tîrmehê an ku vê mehê de Bi serpereştiya Desteya Çandê li Bakur Rojhilatê Sûriyê pêncemîn pêşingeha pirtûkan ya Şehîd Herokol li Qamişloyê li dar bikeve. Zêdetir agahiyan li gel mêvanê me nivîskar û endamê Komîteya Amadekar ya Pêşingehê Birêz Ebûd Muxzamê nas bikin. Roj baş, bi xêr hatî. Roj baş, nav xêriyê de bin. Gelek spas. Gelek spas ji bo te jî. Em behsa amadekariyên we bikin bo lidarxistina pêncemîn pêşingeha pirtûkan a Şehîd Herekol bi çi rengî ye? Na ji bo amadekirina pêşengehê ev heyv û nîvek di heyvê me teqrîben çêbûne. Em haziriya dikin ji bo yê pêşengehê. Ev hazirî ji heme alî de danûstendin, pêwendî, têkilî, êgo bo şanxana re, bi çapxana re, bi saziya re, bi nivîskarên serbixwe re danûstendin me bi her kesayetê re kiriye û di riya ragihandinê de jî me belav kiriye. Ew haziriyê me îro giyayê astekê yanî sibê 15 mehê yan jî îro 15 sibê 15 îro 15 îro 15 îro îro bi dawî dibe yanî îro hejmara pirtûka îro bi dawî dibe min nikarin îro hejmara pirtûka jî bidin ji ber îro nehwê bên ji me re bi dawî dibin û navnîşanê pirtûka jî îro bi dawî dibin yanî derî îro tê girtin û çax em ê zanibin hejmara pirtûka jî çiqas e û navnîşanê wan jî çiqas in. Ji xwe salê çûnî hejmara pirtûka nêzîkî 110 12 hezar pirtûk bû ê tevlî pêşengeha çaremîn bibûn. Ji xwe ev pêşenge navnîşanê wê jî dor 12 hezar navnîşan bûn salê çûnî. Ji xwe pêşengeh bi navê Şehîd Herekol e. Şehîd Herekol nivîskar û helbestvanekî welatparêz û miletperwerekî hêja bû, têkoşerekî bi nav û deng li ser asta Kurdistanê. Dema ku me dest bi avakirin damezrandina vê pêşengehê me kir, me dî ku ev pêşengeh ku bi navê Şehîd Herekol bi Hisên Şawîş bê wê layiqî bejna kar û xebata wî a wêjeyî, a welatparêzî û a şoreşgerî be. Vê ji we bipirsin weşanxane û çapxaneyên beşdariyê di vê pêşengehê de dikin çend in, ji ku derê ne? Giringtirîn weşanxane dê tevlî pêşengehê bibin. Niha salê çûnî dîsa nêzîkî 38 weşanxane û çapxane bûn. Lê di sala îsal de heta vê gavê 40 in sazî û weşanxane û çapxane ê ku tevlî bûne. Lê tiştê balkêş di sala îsal de berfireh bûye yanî ji Ji dewletên cîhanî ew tevlî me bûne, meselên ji Tûnis, ji Misrê, ji Iraqê, Bexdê, ji Bakurê Kurdistanê, ji Îtalya. Wek çapxane û weşanxane wê tevlî bibin. Weşanxane tevlî bin. Lê çawa yanî rêbazê derbasbûna wana yanî heta niha Wê çawa ew bên derbas derbasî vê derê bin wek hûn zanin yanî Bakur Rojhilatê Sûrî dorpêçkirî ji heme alî de. Hinek pirsgirêkê me ji wî alî de jî hene ku yanî wê çi rengî heta vê gavê derbas dibin yanî bi rastî heta vê gavê astengî têne dîtin lê em bi hêvî ne çareserî ji wana re bê dîtin ku ew ji bên derbas bibin. Rojên diyarkirî yê pêşingehê, saetên amadebûnê eger hûn behsa wê ji me re bikin. Na salê çûnî pêşengeh şeş roj bû. Di wan şeş roja de dema roja ku bi dawî dibû teben ji xwe salê çûnî bû pênc roj me rojek xwar ji bo ew nexweşiya koronayê ku belav bû. Em mecbûr bûn me rojek jê xwe me di roja pênca de bi dawî kir ji bo parastina xelkên xwe û miletê xwe. Lê sala îsal de me biryar da û me piştî gotûbêja û gengeşê ku çêbûn di hundirê komîtê de me du roj zêde kirin me kirin heşt roj. Yanî ji 29ê mehê heta 5ê mehê wê li dar bikeve. Ya din jî ya barkêş di hundirê pêşengehê de îsal biryara ku me stend salê çûnî saet yek dihat girtin. Niha sala îsal de wê ji sibehê ve be heta saet nehê şevê. Berdewam be. Berdewam be yanî nayê girtin. Salê çûnî meselen dibû saet yek dema navber bû me didam dema firavînê sê saet çar saet me didam me saet pênc vedikir. Hinek ji dûr dihatin hêne ma zanîn kud biçwana. Hinek dihatin yanî me digirt ne dihatin digot em ji filan derê hatine hêzên leşkerî dihatin ê sivîl dihatin mesela ji Hesekê ji Serêkan ji Êdin Êdin dihatin. Pêşengehê dihat girtin dibûn pirsgirêk. Bi rastî ji bo hebekî yanî ew navber han em ji keribin reheta xwe bisîn wek komîta amadekar. Li îsal me çareseriyek bi rengekî din jê re dît çawa em ê ber hevdu bidilin û em ê çawa karibin ku ev pêşengeh sibê heta êvarê vekirî be ji bo ê bên jî yanî ti astengî dernekevin ji wan a. Min ê pirsa hejmara pirtûka bikira lê te anî ziman ku hejmar hîn destnîşan nebûyî nêzîkî çi qesî heger. Yanî her ne kêmî sedhezarî ne kêmî sedhezarî di baweriya min de lê di sala îsal de yanî hejmarê ku pirtûk ne navnîşan hejmarê pirtûk ji bo cî hûn dizanin di sala îsal de jî ne li zanayî me anî çand û huner ya bi hemeşê xwe. Ji xwe cudahiya sala îsal ji salê çûnî îsal giş bûn bask cenah. Her yek wê cenahê xwe de bê. Her weşanxanak 12 mitro me dayî wana. Yê ku bixwaze zêdetir bike wê bike 24. Ew jî me nek nirx jêr danîne û tiştekî remzî ew jî me daniye. Hejmar yanî wê ne kêmî ê salê çûnî be. Hinekê însanê çûnê bû. Navnîşan jî vî rengî lê tiştê ez dixwazim bêjim di sala îsa de wê pir pirtûkên ê hatine çapkirin yanî pirtûkên girîngên li gorî ku mero li wan digeriya mero nedidîtin yên bi zimanê tirkî bûn hatin wergerandin zimanê kurdî yan erebî yên zimanê erebî bûn hatin wergerandin zimanê kurdî yan ê zimanê kurdî bûn hatin wergerandin zimanê erebî û beşên jî ê farisî bûn hatin wergerandin bi zimanê kurdî. Yanî zengînbûn wê îsal ji vî aliyê de ez dibêjim wê pir be. Yanî pirtûkên hebûn kêm peyda bûn, peyda nebûn wê di vê pêşengehê hebin. Wê di vê pêşengehê de hebin. Yanî me hêz da û me hewl da xwe ku em karibin heta dawiyê ew pirtûkên sal û çûnî ku dihatin xwestin di di pêşengehê de peyda nedibûn tunebûn. Îsal me salê çûnî heta vê gavê yanî kedek hatiye kirin ji bo beşek hema ji wan pirtûka peyda bibe di pêşengehê de. Behsa pirtûkên kurdî bikim, girîngtirîn navnîşanên pirtûkên kurdî taybetê ku nû çap bûne dê li pêşengehê beşdar bin. Heger hûn behsa wan bikin. Niha ku wek muqarenakê em sala yekemîn pêşengeh dema ku li dar ket bi rastî me Yanî me çi digot yanî wek wek pêkenokekê bû yanî mirov bi xwe dikeniya ya û em ê em ê çi me'reda li dar bixin pêşengehê pirtûka dar bixin yanî kî pirtûka dixwînî wê kê vê pirtûka bixwînî û heye kêş pirtûka heye û me dî yanî tiştê me datanî bir çavê xwe me dî em şaş in. Yanî êrîşek hat ser pirtûka di sala yekemîn de. Hejmara wê na tê bîra min 18000 bû 19000 bûn hejmarê pirtûka. Navnîşan dor 2000 bû 2200 300 bû. Yanî wê tê bîra min ji ber ez yanî ez ayekê jî endamê komîtê bûm. Di sala îsal de yanî bes tenê muqaranakê ku ez bikim yanî deh taq bûn ew pirtûkê ku mirov li wan digeriya bi taybet ê zimanê kurdî. Zimanê kurdî di ayekê de kêm peyda dibûn. Kêm peyda dibûn. Lê di salê çûnî yanî ê hatibûn hatibûn çapkirin hejmara wan a gelekî baş bû. Di sala îsal de ê bi taybet bi zimanê kurdî ji xwe wê weşanxane ne tenê bi zimanê kurdî bi zimanê kurdî û erebî û suryanî û tirkî û beşek îngilîzî û frensî jî di nav de ye. Lê yê kurdî ez dibêjim wê hejmara xwe Ji salê çûnî pir bêtir bi. Cureyên pirtûkan bêhtirî xwe zanistî ne hunerîn yan wêjeyî, siyasî yê zaroka bi çi zimanan jî hene ger hûn behs bikin? Niha wek me got bi çar zimanê ê resen û zimanê îngilîzî û frensî jî di ber heye. Lê pirtûk niha em mînakê bînin. Pirtûka Ehmedê Xanî a ku hatibû çapkirin pir tevlihev bû. Pir nivîskar niha ew nivîskarên ê ku ji helbestên pêlawaza fêhm dikin û di nav de kwîr in, yanî li ser wê pirtûkê sekinîn, ew pirtûka serrast kirin. Yanî pirtûkê ku bi zimanê kurdî ku dakevin vê pêşengehê û bi serrastkirî, eva dibê gavek ji bo wêjeya kurdî ku gava davê ji pêş de dirê. Yanî zimanê kurdî ê latînî serrast dibe. Yanî yanî pirtûka ku meselen 2015 çap bûye bi zimanê kurdî û a 2010 û a 2000 çap bûye û a îsal çap dibe ji aliyê serrastkirina zimanê kurdî de cuda ye. Ji ber sekinandinek sekin li ser tê sekinandin. Ji xwe tenê ne wêjeyî bin wê pirtûk ne wêjeyî bin, pirtûk wê dîrokî ne, ferheng in, helbest in, çîrok in, kurteçîrok in, roman in û bi hemû zimanê ê ku me got bi erebî ne û bi kurdî ne û bi tirkî ne û bi siryanî jî beşin kêm hene ê îngilîzî û frensî jî di nav de. Mêvanên îsal yên rûmetê gelo hene û ji me re diyar bikin. Mêvan hene em nav ne gelkî hacetê lê mêvan hene lê bi rastî ez xemgîn im yanî destê min ser dilê min e wek kurd dibêjin ku ew wan mêvana derbas nekin wek salê çûnî çawa mêvanê me derbas nekirin ji hêla başûr de me pir xemgîn dike me dêşînî yanî hêlê siyasî bira li alîkî bin yanî ev beşekî wêjeyî yanî ji bo civaka kurdî ji bo yê miletê kurd e pirtûk in yanî bira zarokê me bixwînin bira pêşkevin bira çavê wan vebin kesê ku nexwînî wê tim birçî bi belengaz bi bindest bi di xwendinê de mirov xwe nas dike dijminê xwe nas dike lê mixabin heta na em astengiya dibînin ji vî alî de Mêvanê me ez karim yanî bêjim Pîye Restem yek ji wana yî. Mêvanê me medîrê mekteba Mihemed Raşid ê Îmarat ê giştî Îmarat gotî ez ê bêm gotî ji her pirtûkeke ku çap bûye li Bakur Rojhilatê Sûriyê ku li vê derê çap bûye divê tev dijmin kom bibin ez tev da xwe re bibim wên mekteba a Raşid yanî Hîn ew derfet gelo wê rê vebe rê venebe ji wana re wek sal û çîn wê rê li wana bê girtin em vê nanizanin. Lê hêviya me ew hêvî û di riya bûyer jî em dengê xwe digihînin Sînorê Fişxabûr ku derfetê bidin van kesatê ku tevlî pêşengeha me bibin. Yanî me ne ji karê siyasî karê me karekî wêjeyî ye xizmeta giştî Çanda kurdî û a her çarperçeyê Kurdistanê. Çalakiyên pêşengehên behsa wan bikin, salên derbasbûyî jî te dît çalakiyên we cûrbecûr bûn, maseyên gilover hebûn, her wiha semîner hebûn. Îsal ciyawazî çi ye? Ew çalakî wê berdewam bin? Mijarên wan semîneran heger hûn ji me re bibêjin? Ew çalakî wê berdewam bin, taybet wê danê êvarî bê. Mijarê wan jî dîrokî ne, wêjeyî ne, jin e, yanî rengereng in. Rengereng in. Ji xwe me got me got heşt ron e wê eyn ew heşt jî li dar bikevin. Tawla masa grover ew jî heye gengeşê ku li ser mijaran hebin, mijarê ku bîn ji hela meselen em bêjin îro va ragihandin e, em ê îro masa grover van kesên ê Çi kesê ku ragihandinê di kar û xebatê dikin, em ê bang wana bikin bela bên. Kêmasiyê ragihandinê çi ne îro li ser asta Rojava yan jî Bakur Rojhilatê Sûrî? Mirov karibe wana bi hevdûr nîqaş bike, bigihîne cihê biryarê, a rast kîjan e? Wê ew mase jî hebe. Wekî din ji xwe pêşbirk ji wî hebin. Di hundirê pêşengehê de pêşbirk, misabeqat ew jî wê hebin. Başqey wêna jî mimkun çend kesin hene helbestna jî carê di ber ew jî bêjin. Ji xwe roja dawî ku silametî derbas bû ji xwe hêviya me ew e ku em yanî wê xelat bin û Ahengeke pir mezin bi me hazirî ji wêna jî dikirine. Başqey wêna Tiştê ku di hundirê wê de îsal wek salê çûnî me kobon bela kirin bîtaqe. Nirxê bîtaqê 15,000 lêreyê Sûrî bû. Di sala îsal de dan û stendin pir me kirine wek Komîta Amadekar ê Têkiliya me çi saziyê hene ê hêzên leşkerî ê sivîl ê yanî Çi kesê ku ne kes, çi sazî ê ku di bin siya rêvebiriyê û ne di rêvebiriyê de jî me rêya xwe dan û stendin, me rêya xwe wan xistî dan û stendin bi warkirî ji me sedê te bigirî ji qet sedê derbas bibe heta bigihî yê din ji bo piştgiriya pêşengehê hem hem ji heme alî de heta di hêla ragihandinê de kesin hene beşin hene Pişta pêşengehê girtine di riya ragihandinê de meselen îro em bêjin bûyer wê musabeqata pêş pêşbirka li dar bixe yê bersivê bide wê bitaqe li cem e wê re bêra ji bitaqe ji xwe re pirtûka bikire. Tiştin yanî balkêş bi vî rengî yanî hazirîn hene wek salê çûnî lê hîn ji salê çûnî xurtir in. Salê çûnî kobon bû nirxê 15,000 bû me didî ê ku berê xwe dide xwendinê. û bi hacetê xwendinê pirtûka bikir û em dînin wilo di rû tê me ew bîtaqa de dan wana em dibûn alîkar wana re. Yanî wê xesmek hebe ji bo yê pirtûka ev jî vî rengî yanî tiştên taybet mendîn in wê derkevin di pêşengehê de yanî bera di wextê wê na dixuyanî bin wê çêtir e. Baş e. Nivîskarên giranbuha hene ku taybet wê şaxên wan bi tenê bin û pirtûkên xwe nîşan bidin yan çawa ye? Bi rastî salê çûnî her çar salê çûnî yanî ji ew derfetên hindik me li ser masa da tanî. Pirtûk me ser masa da tanîn. Di sala îsal de me hazirî kirine giş bibin refik. Yanî pêşengehek bibe wek yên cîhanî beloq bibe, wilo xuyanî bibe, belî bibe. Her kes bibîne ev pêşengeh çawa ku vî rengî û li bakur rojhilatê Sûrî û rewşa şer û guldar dikeve. Ji xwe ew ê midîrê mekteba Mihemed A. Raşid yanî digo ez dimînim ecêbmayî çawa hûn pêşengehekê li dar dixin salê çûnî min dîtiyê ku li li a Bexdê jî min dîtiyê eynî ev gotina wî nayê ku a Bexdê min dît ku rojê sed kesayet nedihat yanî serdana vê pêşengehê bela 150 dihatin ku ê we ku min tenê wilo yanî di xuleka de wilo min dinerî û min dişopand Ku sed însan di sed însan ê diçûn û dihatin yanî wek wek em kurdî em dibêjin bi sûka sivê bû. Ne em wilo dibêjin. E. Ji vê ji bo vêna jî daxwazek wî yanî pir kêfxweş e ku ew jî bê îsal tevlî pêşengehê bibe. Behsa behsa asta serdançiyan bikin. Çawa hûn dibînin wek ku rewşenbîr, hemwelatî We ast çawa dît asta serdançiyan taybet iqbala hemwelatiyan em behsa wê bikin. Yanî ew saziyê ku me serdana wan kirin ya. Na, em behsa serdançiyên pêşengehê bikin asta xelkê ku serdana pêşengehê dikin xelkên ku pirtûkan dikirin heger hûn behsa vê çarçoveyê ji me re bikin. Na mamoste salê çûnî ji xwe pirtûk bi nirxê wan dolar in. Salê çûnî dolar ne hevqasî giran bû. Û bi rixm wilo jî gazinin hebûn ji bo yê buhabûna pirtûka. Lê me û komîta amadekar me çi kir, me rojane sed kopon bîtaqe me belav dikir, yanî rojê melyon û nîvekî me bîtaqe li milet bela dikir. Bi taybet ciwanê ku dihatin ê zanîngeha, ê dibistana, ê peymangeha, Me ew bîtaqe me didan wana. Ê pir kêfxweş dibûn. Yanî wek ê îro ku dihatin digot wela me ji xwe re pirtûk kirîn û derfetê me tune bû van ê komîteyê derfet ji me re yanî xistin destê me de û pirtûkê me dixwestin van me kirîn. Dibû adî rojê serdan dibû deh taq. Yanî ji bo vêna jî îsal serdanê me ji saziya re û ji wekî din mesedê û qesede û yanî ê rêveberiyê ê perwerdê û saziya ziman û hinek partiyên siyasî ji bo piştgirî ew jî piştgirî ji bo wêna ez bêjim serdana salê çûnî di roja çara de hebekî wilo kêm qels bû ew jî ji ber korona bû. Yana wek pêşî jî min got pir nivîskarê me hebûn dema ku pêşengeh bi dawî dibû bi rastî yanî kesin hene li ber çavê min in û belkî niha yanî dengê min guhdar dikin hêsir diketin çavê wan digot we zû xilas kir mala we ne ava be we zû xilas kir miradê me nebû. Ji bo vê na jî me îsal kir heşt roj ji bo ew kesê hata na jî yanî ew miradê wan bibe ew êşa dilê wan de ew ew kêfxweşiya dilê wan de ew şahiya ye wilo bi vî rengî berdewam be. Ji xwe te anî ser ziman ku gazin ji nirx û buhayên pirtûkan tê kirin. Gelek gazin jî hene ji xwe dibêjin pirtûk pir buha tên firotin. Mekanîzmeya destnîşankirina nirxan her em bibêjin çapxaneyek, weşanxaneyek ew li gorî xwe destnîşan dikin yan hûn wek komîteya amadekar bibêjin di vê aliyê de rolekê dilîzin? Na mamoste bira em waqiyet biaxivin û bi rastî ji hev re bibêjin. Na pirtûkên ku îro em bêjin ji Îtalya wê bên wê di çend sînoran derbas bin. Wê çiqas derî bên her sînorekî çiqasî derî be datînin. Yanî ê ji Bakurê Kurdistanê bên wê çend sînor da sînoran derbas bin. Va te dibînim ji te re got min got nahêlên derbas bin. Yanî heta em li rê nadigerin vê çilo wê derbas bi. Yanî evana tev di bi dolarayî bi perayî yanî. Ji bo vêna jî nirxê wan pirtûka giran dibe. Yanî ew ew weşanxaneyê ku tên pêşengehê jî tên ji bo pirtûkê xwe bifiroşin. Yanî sala îsal ku gatin pirtûkê wan nehatin firotin sala bê nayên. Yanî bi xisar nayên. Wê bên bi fêde wê bên. Hem îca tiştê ku ji me tê xwestin çi yê? Ku em çawa karibin ew pirtûkê meselen ji pirtûka nirxê wê na meselen 20,000 e. Em çawa karin bibin alîkar û piştgiriya wê weşanxaneyê bikin, em xesmê dêxin, em xesmê ji cem xwe bidin, em ji wan 20,000 re bikin 10,000, bikin 12,000. Yanî bi vî rengê hanê em wek Komîta Amadekar em bûnin beşek ê alîkar bi van weşanxana re ji bo em karibin sivik bikin li ser milet. Ema giranbûna pirtûka bi rastî giran e. Ema ê vê derê li vê derê çap bûne nebûye giranbûna hanê ne. Nebûye giran ê li Bakur Rojhilatê Sûrî çap bûne nebûye asta hanê ku tê xwestin ji ber ku kirê lê nayê dan, derîbe nayê dan, sînora derbas nakin ji vir yanî li Qamişlo ça dibû tê pişengeha Qamişlo ji bo vêna jî nirxê wan ne zêde giran in. Ez vê bipirsim berî ku em dawî bikin li gorî salên berê encam û rêjeya serkeftina pêşengehê hûn çawa dinirxînin? Na dema ku pêşengeh bi dawî dibe komîte li hev rûdinê kêmasiyek ku çê dibin û û ê derketine çi bi ser ket çi bi ser neket rêjeya wêna em salê çûnî 90% serkeftî derbas bû. Gelek spas nivîskar û endamê Komîteya Amadekar ya pêncemîn Pêşingeha Pirtûkan ya Şehîd Herekol ku li Qamişlo di 29 meha Tîrmehê de dê li dar bikeve gotinek dawî ji we bibihîzim nameya we çi ye? Em jî spasiya we spasiya hemû karmendên ku li Bûyer FM kar û xebatê dikin ku ev derfet dan me ku em me jî dengê xwe gihand miletê xwe, nivîskar û rewşenbîrê xwe. Hêviya me jî ew hêvî ye, ev keda ku ev dehêv em dikin, ban keç û xortê xwe dikin, ciwan miletê xwe biçûk mezin her kesa ye ku ev pêşengeh ji bo wana wê li dar bikeve, berê xwe bidin pirtûka, pirtûka bixwînin wek ku dirûşma me jî ku pirtûk rehjena jiyanê yanî El Kitab Nabdul Heyat. Spas. Zor spas guhdar û bînerên me piştî vê naverê xeleka xwe berdewam dikin dûr neçin.